Godar û şopînerê me hêja em ê berê xwe bidin Vienna paytexta Nêmsayê da ku niha mamosta Nîzar Mûsa endamê komîta siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriyê her wiha mamosteyê ku li ser asta Ewropa wekû baştirîn mamoste ev serkeftin dest xistiye niha tevlî bultena me dibe. Mamosta Nîzar destpêkê de tu bi xêr hatî bultena Rêbaz News. Bi navê xwe û tîma Rêbaz News hemiyan em vê serkeftinê li te pîroz dikin. Destpêkê de her serkeftinek qelenekî wê buha heye, kar heye, kedek heye. Em dixwazin tu ji me û temaşevana re behs bike ta yanî çiqasî te astengî dîtine heta ku te ev serkeftin bi dest xistiye. Dem baş, silav û rêz kak Elî. Ser çavên kak Nîzar. Newroza we careke dî pîroz be sala 2022 li we û tîma Rêbaz û û pêş temaşevanên me û herweha herweha miletê me bi tevayî ya di vî warê de ez dixwazim bêjim ji xwe ew wekû serkeftinekê wekû kesatîkî Kurd wekû penaberekî Kurd Di warê mîhenî de yanî ew bû 40 welat bê û çê piştî hatina Ewropa bê li vê derê heman mîheniyeta xwe wextê me bi kar anî û hin beşek ji wê mîheniyetê jî me karîbûn bixin di bin xizmeta miletê xwe de, di bin xizmeta welatê xwe de, di bin ala xwe ya Kurdistanê de belkî ew jî sedemek ji wa sedema bû bû cihê rêzgirtinê di wa meayirê hilbijartinê de. Di wê em bêjin merkeza behsê ya ku baregeha wê li New York e, li Amerîka ye û em bêjin bi tensîq bi zangeha Vienna re hate kirin ku ez ji wa kesa bûm yê ku hatine hilbijartin seranserî Ewropa ku bibe mamosteyê sala 2022 di di karê xwe yê mîhenî de. Fe di wir de jî ez dixwazim tekeziyê ser bikim zehmetî ji xwe di her wextî de û di her demî de û di her cihî de zehmetî wê di kar de hebin. Lê wextê yek em bêjin ser karê xwe karibe bisekinê û ew israr li cem hebê û wextê wî bidî de her çi kar bê wextê wî baş bidî de bi tekîd wî bigihê encam ne baş. Yanî di vir de jî di vir de jî ji min bi xwe re gotin wextê bêhtir tişta ku ew karê ku hiştin ku werê hilbijartin ew bû ku bi tenê me karîbû ew wî karê xwe yê mîhenî wekû kesatîka Kurd Li vê derê bixine bin xizmeta miletê xwe de yê ji sala 2014 û 15 û 16 yê ku hatine Ewropayê wê ku alîkarî ji wan re lazim bû û me navendek bi navê Navenda Çand û Civaka Kurdî li Vienna me ava kir li gel hevalê xwe û me karîbû em xizmetên çi di aliyê pedagog de û çi di aliyê em bêjin xizmetguzariyê de û çi di aliyê şêwermendiyê de em karibin ji xelkê xwe re pêşkêş bikin ew bû Cihê em bêjin îcaba va kesê akademî bû, cihê erêkirina va kesê akademî ku ji ber wilo bêhtir ev karê hinê nirxandin û ev karê hinê em bêjin danîne cihê wê rast û ev karê hinê bi qîmet girtin de ez hatime hilbijartin wekû mamosteyekî, wekû pedagogekî li seranserê Ewropayê û tevlî em bêjin ev raporta ku derkeve ji vî merkezê behsî ne tenê seranserê Ewropaya lê seranserê cîhanê bi tevayî ye çi em bêjin li her sê beşê Amerîka û çi Ewropa û çi qaratê dî û çi em bêjin Şerq el Ewsat û çi em bêjin yanî çi welatê dinyayê de heyî. Mamosta do jê têne hilbijartin û seranserî Ewropayê wekû mamosteyê em bêjin tê ji krîze hatî mamosteyê ku koçber ez yek ji wa bûm ji dowa bûm yê ku hatine hilbijartin seranserî Ewropa ku yê em bêjin bû mamosteyê sala 2022. Mamosta Nîzar ez bi xwe wekû kes yanî keyfa min gelekî tê dem teme ciwanekî di temenê te de di vî emrê te de dibînim di nav Serkirdayetiya partiyeke siyasî de wekû endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî ez gelekî kêfam tê dema ku te dibînim di vî temenê ha de yan jî kes nedî hebin di temenê te di nav partiyê siyasî de hebin. Di beramberî vêna de tu wekû serkirdeyekî Kurd te karê mamostayiyê di van salên derbasbûyî de te kiriye heta ku te ev serkeftin bi dest xistiye. Yanî te çawa hemahengî yan tensîq naqabêna karê xwe siyasî de, naqabêna xwendinê de, navbera xwendinê de te dikir di van salê derbasbûyî de? Ji xwe belê ev pirseke bi rastî ji xwe giring e. Yanî heniha di çi karî de bê ya herî giring belkî gelek jî vî karî yê ku va kara dikin ev ê tiştê baş zanin. Em bêjin tenzîma wext Ew e ya giring di jiyanê bi temametî de. Yanî wextê yek zêdeyî karekî bike, em bêjin li xwe meyzênê an li karê xwe meyzênê weke bi îngilîzî dibêjin multitasking an bi almanî tê gotin û wextê yek zêdeyî karekî bike ya herî giring tê de karibê katê xwe û wextê xwe baş organîze bike ev ji alîkî. Ji alîkî dî de jî bi rastî yanî ew karê em çi bêjin yanî Yanî ya di vir de dixwazim tekeziyê ser bikim. Ev serkeftin di vî warî de û çilo weke te kerem kir wekû pirsa yanî te te pêşkêş kir no çilo te karîbû wekû kesatîkî zêdeyî va kara bi hevdû re bike. Ew jî ji xeynî em bêjin organîza wext tê Mesela eno yek wekû tîmekî kar bike yanî di çi warî de bê anha wekû kesatîkî çi di warê em bêjin dibistanê de bê ji xwe em wekû tîmekî kar dikin û hin di warê çi em bêjin siyasî de bê çi di warê medenî de bê karê ku em dikin yanî ew jî divê wekû tîmekî bê û ev jî ew jî ji wa prensîpê sereke yê serkeftinê ye. Lê tenê wextê kar bi tenatî werê kirin ne wekû tîmekî tê kirin Ji xwe ew kar bi tekîd wê ne weke ku tê xwestin wekî wê karekî lawaz bûye ji ber wilo yanî ev her du prensîbên hem anî ziman mesela organîza wext û mesela yek wekû tîmekî wekû destekî bi hevdu re kar bike ev dihêlê û yek wa serkeftina bi dest bêxê ez bawer im belkî ev wekû kesatî jî du prensîb li cem min Sereke ne û ez ser wa kar dikim û ez hêvî dikim çi di warê siyasî de bê û çi di warê medenî de bê û çi di warê em bêjin kesatî de jî bê li kîja erda ku ku kîj me û miletê me bi taybet li ser dijê yanî di baweriya min de em hinekî ser va bisekinin em em gelek jî yanî ji min û ji xeyrî min jî belkî em karibin wilo serkeftina baş bi dest bêxin. Ya dî kak Elî te Te anî ziman mesela û di vî emrî de bi rastî ez dixwazim di wê de jî yanî hinekî bêjim. Kerem ke. Ji xwe ez gelekî bi rastî ez yanî wekû kesatîke kurd di vî emrê biçûk de bi ewê de ez hêvî dikim ez gelekî weke xwe bibînim ji ber guhartin eynî ji vê dest pê dike. Heke em em bi rastî jî bixwazin yanî tenê ez ez vê tiştê xweşik baş zanim. Kesatiyên me yê Kurd bi emir piçûk em bêjin çi xort çi keç em çi bêjin çi beşê pîrekê yanî gelekî hebûna xwe em bîn di nav tevgera siyasî de û heta medenî de ji bilekçekî lawaz dibînin. Fe di vir de mesela eno yek berî her tiştî yanî yek wa zehmetbûna gelekî em bêjin xwe istislam neke û xwe ew neke yek tişta ku bibînê baş e bike Û ez bawer im hene yê ku biqedirênin û hene yê ku bêjin jî û hene yê ku xwe eva xorta bidine pêş jî. Tev li wî em bêjin wekî selbî jî hene, bi tekîdî îcabî jî hene. Tenê yek ser karê xwe bisekinê û tenê yek yek karê xwe baş bike tişta ku tê xwestin bike ew ez bawer im serkeftin ji xwe de tê. Hema her wê teqdîr hebe û nexaseten wextê em bêjin teqdîr ji wa kesê zane, ji wa kesê welatparêz, ji wa kesê wilo em bêjin Kesatîna yanî gotina we û hebûna we giringiya wê gelekî heye. Ez bawer im bi vî rengê hînê em çê em çê feydê karibin li kesatiya xwe û jiyana xwe dikin û çê wekî dî em karibin feydê li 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 wî komelatiya ku em îro tê de dijîn çi di warê siyasî de be çi di warê medenî de be. Belkî em belkî em wekû miletekî Di vê rewşa hinê de miletê Kurd, ez bawer im em ne weke xêrî xwe ne di mileta de, belkî em bêjin barê li ser milê me ji xwe jî xêr milet Min dixwest ez vê pirsê bikim Kak Nîzar. Bibûre min dixwest vê pirsê bikim. Yanî gelê me yê Rojavayê Kurdistanê li li derdora Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê her wiha li welatê Ewropayê bi taybet ji dema ku penaber bûne yan jî koçber bûne ji malê xwe derketine êdî li li Ewropayê bi taybet Yanî em dibînin di hemî waran de, di sporê de, di werzişê de, di mamostayiyê de, di siyasetê de, di fêrbûnê de, di hemî astên jiyanê de, di karê xwe de, di xebata xwe de êdî pileyên herî pêşin. li Ewropayê dest dixin, encamên herî baş dest dixin. Sedema vê yekê çi ye kak Nîzar? Sedema wê ji xwe fedaeke vekiriye. Sedema wê ji xwe em bêjin ew îmkanatê ku îro hene ku îro hinekî li welat yenî belkî kêm bûn. Em bêjin çi îmkanatê çi îmkanatê em bêjin madî bin çi îmkanatê em bêjin ji wî kesatiya Kurd re îro li vê derê tê pêşkêşkirin û alîkarî pê re tê kirin çi di warê xwendina xwe de be û çi di warê karê xwe de be û çi di warê em bêjin karê komelatî be û an xeyrê komelatî be karibe xwe tê de pêş bixe. Ve di vir de belkî zirûf in li va dira di baweriya min de hene. Ew zirûf nabine astengî li pêşiya we ku karibin xwe pêş bixin. Yanî di vir de ya min dixwest ez eynî wê jî bêjim û ez ê bi vê ve jî girê bidim. Em miletekî bi rastî bê mucamele. Di baweriya min de gor tişta yanî wekû tecrûba xwe ya kesatî ez dibînim em miletekî bi rastî em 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 baş şîn tên. Em miletekî bi rastî hêvî li cem me gelekî heye. Em miletekî çilo carna yanî dibêjin no ji muanatê yanî yek bi rastî jî çilo weke bi erebî dibêjin îbda jê derkeve. Ve di vir de Di vir de miletê me yê ku hatî va welata yanî ez dibînim bi rastî ev çend sal e yanî xelkê me baş di gelek wara de ser dikeve. Di vî alî de ji xwe cihê şanaziyê ye lê ya ku belkî kêmayî heta wekû niha heyî bêhtir weke hevgirtinekê wekû nêzîkbûnekê wekû em bêjin organîzen tiştin hebin li wa bine xwedî Li ji va serkeftina re, ji wa ewa re demkar bin, wa jî bi rengekî munezem, bi rengekî baş bixine bin xizmeta welatê xwe de û kesê ku îro li welat dijî. Di dawiyê dixwazim vê pirsê bikim mamosta Nîzar, yanî ciwanekî di temenê te de, di temen yanî di temenekî kurt de di penabereyiya xwe li Lêmsayê karî bibe baştirîn mamoste. Li ser asta Ewropayê. Yanî evana ne asanî ye. Her kes dizanê. Nameya te ji ciwanên Kurdan re, kesên ku niha çûne Ewropa ku jiyanê li pêş xwe zehmet dibîn yan jî ciwanên Kurdan yên ku li welêt mayî. Nameya te wekû kesekî serkeftî, mamosteyekî serkeftî ji wan re çi ye? Nama min bi taybet ji kesayetiyê ku îro li welatê xerîbiyê dijî em bêjin li Ewropayê ji xwe ew e berî her tiştî yanî yek muraceekê ji xwe re çêbike û zanibê destpêk çi tê xwestin. Di vir de niha gor em dibînin yanî gelek jê di mesailê em bêjin mifta întegrasyonê, mifta em bêjin weke kilîta pêşketinê divê berî her tiştî em wê bi dest xwe bêxin û ew kilît jî ew e mesela ziman e. Wextê li va welatê xerîbî ziman çi em bêjin malbat çi mezin û çi ne mezin jî em bêjin genc wextê tekezî li ser ziman hate kirin û ew zirûf hatine em bêjin pêşkêşkirin de bi ziman de pêş bikevin. Ziman deriyê her tiştî li va welata û ez bawer im gelek jî vê tiştê zanin. Wextê tekezî li ser vê werê kirin ez bawer im gelek serkeftin yek karê bi dest bêxê. Wekî dî jî çi li welat bê û çi li vadira bê ez bawer im belkî tiştek li cem me hinekî kêm e. Em karibin hinekî tekezî li ser wê jî bikin. Ez naxwazim bikeve warê şîreta de lê li vî alî de di warê em bêjin karê akadîmî ez gelekî bi gelek hez dikim û gelekî hêvî me wextê çi li hundirû bê û çi ji derve bê em hinekî karibin tekezî li ser bikin û hinekî Gencê xwe û em bêjin piçûkê xwe û mezinê xwe berê xwe bidine warê akademî, ji ber di warê akademî de bi rastî jî yek karê çi di warê kesatî de û çi di warê komelatî de û çi feydekê bigihîne xwe jî û miletê xwe jî û yek karê bi rastî jî tiştine baş ser bêxe. Yanî ew tekeziya werê kirin hinekî wekû em dibînin xe bi taybet li va dira li Ewropayê ez dibînim hinekî Berê we nadine warê akademî lê tenê belê warê we dine karê em bêjin Ausbildung ew karê ku karibin jiyana xwe ya rojane bişopênin. Ev meseleyeke gelekî giring e û ev pêşeroja welatekî û miletekî tê de ye. Fe ji ber wilo ez vê tekeziyê dikim û ez hêvî dikim salê werê em bibîn serkeftinê me di vî warî de jî bêhtir çêbibin de em karibin bi rastî jî alîkarîkê bi miletê xwe re bi doza xwe re û bi xelkê xwe re bikin. Belê. Belê gelek spas mamosta Nîzar Mûsa, mamosteyê beşê biyolojiyê ya Gozanistan, herwiha endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya gelek spas. Got mêvanê Rêbaz News bûyî herwiha hêviya berdewamiya serkeftinê ji te re dixwazin.